Da beref mêvanê ve biçim û bo vî babetî dê birêz Faris Mîrxan rêveberê giştiyê berhemanîna karebê bi wekalet li wezareta karebê dê gel me da bid birêz Faris tu gelek gelek xêr hatî xoşxal im tu hevroket gel me dayî hema destpêkê pirsa her tiştî giringtir Garantiya silametiya projeyê ku heta nûke hatiye cêbicêkirin çend dij sadê bûye. Mebesta min ji dana karebê bê pirsgirêk, silametiya amîrên welatiyan û ew voltiya dê te dan. Belê. Zor spas. Her bijî. Destpêkê proja ronakiyê bi bîrokeya Serokê Hikûmetê Rêzdar Mesrûr Barzanî bû li wekû şorişekê li Wezaretê Kehrebê dest pê kir. Ta noke seta 56 belê seta 56 a projet ronakî ketî te biwarî cêbecêkirdin و بەپێی پلان و بەرنامە دەڕوات و دە نیهایەتی ساڵی 2026 هەموو هاوڵاتیان دەی ببنە خاوەن کارەبایەکی 24 کاتژمێری بەبێ گرفت. یعنی هەیڤەک چە دو هەیڤ و ساڵێک مەمایە تەوامی دێ بەێ سەدە پرۆژەی تە جێبجێ کرد تە شتێک ئینۆ بیرۆ من من بەر بیل دەست پێکێ ژاز پرسیار کم کو بیروکە و دیف ڕاست سەرۆک وەزیران مەسرور بارزانی بین. یعنی سپاسیەکە تایبەت بوو سەرۆک وەزیران حکوومەتی ژیب گشتی پەمی وەزارەتەوە کارمەندن کو خزمەتێ بن. باشە چاوە بی چ جارە سەرۆک وەزیران بەحث کریە چاوە ئەف بیروکە دەفوی درست بی کو بێتە جێبجێکردن چونکی وە زەحمەت بیە چ جارە وسا بەحث کریەت گەلوە. بله سال 2022 هیوا هفت جناب سەرۆکی حکومەت سەردانا وەزارەتی کهربێ کرد کە ما باز کرد و موضوعیت خۆ باز کردن گەل جەنابێوی وێ کۆبوونەوەی بیرۆکا کهربا 24 ساعتی بۆ جەنابی سەرۆکی حکومەتی هاتە پێش و وێ کۆمبوونێ دەست پێ کرد بۆ پرۆژا 24 ساعتی بله. یعنی ئەو ترسە نەبی باشە ئەوە پرۆژەیەکێ مازنە دوی بارودۆخی ئەم تێدا دەرباز بین گەل عێراقێ پرسگرێکێن دارایی هەنە و جەنابی بەحث نەکرد کۆدێ چاوەشێن یعنی ترسەک نەبی و یعنی بۆ نمونە دەست پێ بکەن دوو ماهێکێ سەرکەفتی نەبێت. بله خۆی جەنابەوی شیانت وەزارەتا کهرەبێ و شیانت حکومەتت زانی شیانە بەرهەمهێنانە کهرەبێت زانی بەرهەمهێنانە کهرەبێ لە وەختی تقریبا 3000 مگاوات بوو بەس پرۆژە دیکە تاتنە جێبەجێکردنێ خۆی گرنگترین مۆزە و مۆزوع دابینکردنی سوتەمەنیە بۆ ئەو وەحداتێت مە هەی. پرۆژەی دێنە جاب جێبەجێکردنی ڕەخێ داناغاز بە یعنی نوکە ئینتاجامە بەرهەمهێنانە کارەبامە 4200 مگاواتە. نوکە نوکە حال حاضر 4200 مگاواتە خۆشحالیە و پرۆژەکە زیادکردنا غازێ دانەغاز هاتێ جێبەجێکردن مەرحەلەی تێستێدا یعنی ئەمێ تێست کەین ئینشاءالله 250 میلیۆن متر پێسێجای دیکە دێ زێدە بیتن و دێ غاز زێدە بی ئەف غازێ هەم هەمە بۆ محەتاتێت کهرەبێ بکارتینین محەتاتێت کهرەبێ دەشین 1400 مگاوات دیکە بدەینە ناو شەبەکە خۆ یعنی 4200 زایدن 1400 تقریبا دیکە 5600 مگاوات بله. پرۆژەی ڕۆناکی بخۆ بله. و گەل بەشی دی جدا جدای دابینکردنا کارەبێ بۆ وڵاتیان و کە هەمیل سەر غازێ و تایبەتی ژی مادن مێن بن ئەردە یان ژی ڕێکێ دیل بەرچاو هاتینە وەرگرتن بۆ نمونە تیشکا ڕۆژەیە هەوایە یعنی دەمێت بهێتدا مفاش بابەتی دیژی بێتە وەرگرتن چ پلانێک بۆ وی بابەتی ڕێکێدایە؟ بەێ سەرچاوت هەر وەک جەنابتە راپۆرتێ باس کرد سەرچاوت وزێ زۆربەی زۆری غازە غازە سروشتیە نەفتا ڕەشە گازۆیلە ئاوە هەندێک سێ محەتت هایدرۆپاوەر مەیت هەل کوردستانێ گەل vê کابینێت گرنگیەکە تایبەتە بە وزەی خۆردای. نوکە حال حاضر 5 مگاوات خەلک و شەریکات و ئەو کهرەبێ بەرهەمتینن ڕێکا وزا خۆر. چەند دش سادێت کرد ئەو؟ تقریبا ناکە زۆر بەس نسبە بدایەتەکە گەلێک باشە. ما سێ پرۆژە دیکەیت هەیل وەزارەتێ هەر یەک 50 مگاواتە وزا خۆر جێبەجێکردنێ. هەروەها پرۆژەکە دیکە vê کابینە دەست پێکردی پرۆژە گلێشی ئەم کهرەبێ بەرهەم بینین. گەلێک زۆر نییە 5 مگاواتە بەس ئەوەش بدایەتەکە بەلێ پاقش پڕ بکرد. بەلێ پاقژە یەکل دیکە ئەو غازا فیرۆ ناچیتن ئەو غازا لە بیرێت نەفتێ فیرۆچی جارال فیرۆ چۆ بەس نۆکە vê کابینەی بۆ یەکەم جار کوردستان و عێراقێ ئەم شین 165 مگاوات کهرەبێ بەرهەم بینین وێ غازیا دەرچیتن. بەلێ. Wekî welatê pêşkeftî yanî êdî çi tiştek belaş neçit. Nexêr. Belê. Paşerojê de niyetek heye eş yanî cihên bilindên Herêma Kurdistanê bi rêka hewayî jî em mifayê jê werbigirin kare bê berhemîn yanî cihê hişta zehmet e proje dixwaze. Ne zehmet niye dîraseya hatiye kirdinê Kurdistanê hindek cihêt hey ke dişên mesela vî kehrebeka 20 ew hewayekî 24 saetî hebî. Lazim niye mesela hewayekî serî bes debî hewayek hebî hindek cihêt hey Bes ta nûke zor îqtisadî nebû yanî dûr bûyne li mihetê keherebê xetê belê xerciyê duê zor bûyne bes ke bûe kemiyeke zor dê şên îstîfade lê bikeyn û wekû bê pêşniyarek ofereke şerîkeya dayî dişim ez 600 megawatt keherebê li wiza bayî çêbikem Kurdistanê belê. Ofer daye lê hêjta hikûmetê qebîl nekiriye. Ofera daye dirase em ê dirasê dikeyn belê ke berêberatî giştî berhem. Yani Pêşbîniya te bo nimûne paşerojê yan jî çar salên dihatiyên hikûmetê çend dij sedê dê şûzeya xor ji gilêşî eva te behs kirî ji çi dî? Ji avê. Av ya ya şemiyê giringtir e çunkî bendav jî têne çêkirin. Belê. Xweyî dêşên bêjîn nizbê wî îhtimale bikete 40 bo 50. Rêkeka dîke şahey mihetê combine cycle bêjinê. Mihetê combine cycle stûtemeniyê wal ew wehdatê ew yekê neyewît kehrebê berhem tînin xaza we derçîtin. Ew xaza derçîtin li mihetê kehrebê dê bi wehdê bi wehdê sêm bikar hînîn û dê tuanîn wekû stûtemeniyek bo bê. Yani hesab ke ew ji dewîte wiza xwe. Yani em we nakin biçite nav jîngê. Yani hesab kîn 50 sadê ya projê ronakî paşerojê de dê wiza paqiş kare. Wiza paqiş bîn belê. Ev plana sada sad dê cibicî. Ev plana dê cibicî bît inşallah. Ev ev ya dilxweşker e şemî. Babetê silametiya mal û samanê welatiya mebesta min amîrên karebê. Heta çi rade silamet û baş birêve çûye. Çend diş sadê bûye. Yani pirsgirêk hebîne bo mala çêbin, amîrê wana sod bin sera karebê. Ew çakkirin û guhurîna bi taybetî jî pêdana karebê. Xwe berî noke ke muwelîda şol kir, muwelîda te zanî hindek za xelel û girift ketnê voltiya wa kêm bît. Ke voltiya ji kêm bît temen amir dê tûşî mişkîle û îşkalê bin. Bes proja ronakî em te raportê ji cenabê te bas kir dê şên voltiyekî cêgîr em kehrebê bideyne xelkî. Ke voltiya cêgîr bû yanî selametiya amire dê hête parastin. Yani ew ew voltiya kêm dîf standardên cîhaniyên baş e ku karîgerî amîrane bit yan jî Voltiyeka kêm e ku xerciya pareyî kêmtir bi ser welatiyan. Xwe voltî dibî voltiye debî cêgîr bît. Mesela voltiye debî 220 bî. Niya debî rêncekî tê da bîtin. Ne gelek zor bî ne gelek kêm bît. Bes ke proje ronakî şiyan ke ereba 24 saet bideyne xelkî inşallah wexteka voltiyê cêgîr e. Noke voltiyê me yê cêgîr bû. Cêgîr e û bê pirsgirêk. Hawlatî amirê dua tûşî îşkalê nabe. Gelek baş e. Ser babetê xerciyê. Belê. Heta çi welat çi rade welatî nûke gehiştîne wê têgehiştinê ku kêmkirina xerickirina karebê ne bi tenê karîgeriyê li ser berîka wan çê dikir belku ser jîngehê jî karîgeriyên baş hene. Bo nimûne teyva derbasbûyî de ew rêjeya çend bûye kêmtir xelk bo nimûne ev glopê zêde ne ji derveyê xanî yan jî sê çar siplêtek di nav malekê de tilbîne. Heta çi rade ew kêm lê hatiye. Em dişên evê berawirdê li hindê bikin ke nizba bikarhînana keherebê 30% bo 40ê kêm bûy. 30% bo 40 paş proja ronakiyê kêm bûy. Eve netîce huşyariya xelkî ye û wekû bê kêm hînana bikarhînana keherebê ye. Ke 30% bo 40 kêm bû wekî gotî dê bo me misogertir bî. Dê du çîçka berekî kuşt. Hem jîngeh paqijtir e hem berîka wan a ew parê wan a dê baştir bû. Cigel muwelîdaş muwelîdaş her wek cenabê te raportê bas kir di 3222 muwelîdê hatiye temirandin. Ev 3222 a 600 hezar ten duan oksîdê kerbonê dê kêm ken. Yanî jîngeke gelek xawîntir. Baş e ser vemirandina wan malî de çikî xelkî şûl dikir. Belê. Yani her malê de xudanê xwe hebî, karmendên xwe hebîn. Ew ku destpêkê pirsgirêk bûye, nûke çi lê hatiye? Ew xelke ku mayne bêşûl yan jî şûl bo hatine dîtin dîf wan planên ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ser vedîtina derfetên karî bo xelkî, bo genca bi taybetî jî heye. Li xwe tîma proje ronakî hesaba waşa kirdî. Hesaba hatiye kirdinê yanî heyvane eger hey mesela hinde xele rû den Kereb bête vemirandin mecbûr in ew muwelîdê xwe şol pê bikin. Yanî heyvane ew meblexek pare pare dene sahib muwelîda. Yani ew pirsgirêkeka mezin nîne. Belê, ne, nexêr. Gelek gelek xweşhal bîm berêz Faris Mêrxan Rêveberê Giştiyê Berhemanîna Karebê bi wekaletîn Wezareta Karebê tu gel me de bûyî. Gelek spas bû. Hêviya dîdareke nizîk ku bêjîn sedased proje demekê kurtir de hate cêbicêkirin. Gelek xêr hat. Her bijî.